يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dê çawa dest nivêjê girî? Hindîke dest nivêje merceke ji mercêd nivêjê. Heker dest nivêja te ne dirist bit yan te dest nivêj nebit bizane nivêja te naête qebîlkirinê. Ji ber hindê min divêt ez çendekê bûwe ser dest nivêja dirist baxivim da hîn jî fêr bibin û da nivêja we bi diristî bête qebîlkirinê. Destpêkê demê tu destnivêjê bigirî, bila te inyet di dilê xwe de hebit ku dê destnivêjê girî bo nivêjê, bi dilê xwe de. Herwesa paşî bi devê xwe dê bêjî Bîsmîllah, bi navê Xwedê. Çimkî Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibêjit, Destnivêj bûyî kesî nîne, Ew ê navê Xwedê neynit ser destnivêjê, anku nebêjit Bismillah. Belê heger kesekê ji bîr kir yan ji bîrê çû negot Bismillah, destnivêja wî dirist e û înşaellah çi nîne. Ev e ya êkê. Dê inyeta xwe bi dilê xwe înî û bi devî bêjî Bismillah. Paşî dê sê cara her du kevê destê xwe şûy. Ev kevê destê te tilê te sê cara dê şûy. Her wekî di wêneyî de diyar. Sê cara dê şûy. Hindîke dest nivêje carekê wacib e sê cara sunnet e. Dê sê cara destê xwe şûy. Her wesa paşî dê bi destê rastê avêkiye devê xwe û difna xwe. Bi destê rastê avêkî devê xwe her wesa difna xwe. Her wekî di wêneyî de diyar. Piştî hingê demê tu avê bigî devê xwe û difna xwe ava devê xwe de dê tê werdî. Yanî têwerdana devî dê xerxerêkî û paşî havê. Her wesa avê demê tu bikî difna xwe dê hilkêşî. Çekî wisa dê hilkêşî û bi destê çepê dê kifkî. Destê çepê dê kifkî her wekî et wêneyî de diyar. Û ev çenda henê carekê wacib e û sê cara sunnet e. Tu wê avê bi destê rastê kî devê xwe û difna xwe, herwesa ava devê xwe de dê tê werdî û ava difna xwe dê hilkêşî û bi destê çepê kifkî. Herwesa piştî hîngê tu wê ji nîka navçavê xwe şûy, dêmê xwe şûy. Dê navçavê xwe şûy, ez serê eniya xwe heta erzînka xwe. Û herwesa ji guhê rastê heta çepê yanî hindî dêmê te hey tu dê bi avê şilkî. Û sunet e sê cara. Heger te rih hebin sunet e tu avê bikî nav rêt xwe re û pê ve bibî û bînî da av bigihite riyê te. Û eger rihê te boş bin jî yanî rihê te boş bin û gelek bin av negihete ser dêmê te van rihê te yanî riyê te destnivêja te dirist e û çi nîne. Û piştî hîngê demê te dêmê xwe şîşt dê çi ye desta. Dê desta şûy. Destê xwe ji serê tila heta enîşkê. Serê tila heta enîşkê. Herwesa ewiliyê rastê, paşî yê çepê serê tila heta enîşkê. Sunet e sê cara her wekî di wêney de diyar. Paşî demê te destê xwe şîştin tu dê serê xwe mesih kî yanî vemalî. Tu dê destê xwe çekî şilkî şilkî dê destê xwe wisa serê xwe şilkî heta piştê carek dî zivrînî ve. Ev e mesha serî ye. Her wekî di wêneyê de diyar. Mesha serî carekê bi tenê ye, ne sê caran e. Her wesa piştî tu ji mesha serî xilas bî dê guhê xwe mesih kî. Guhê xwe dê mesih kî. Dê her du tilê xwe deynî pişt guhê xwe min girtî vî şeweyê her wekî di wêneyê de diyar. Dê hosa înî û bî ev e mesha guhan e. Her wekî di wêneyê de diyar. Piştî te mesha guha jî xilas kir. Paşî dê her du pêt xwe şûy. Ewilî pê rastê, herwesa piştî hîngê pê çepê. Ji serê tilêd mirovî heta her du gozeka. Her wekî di wêneyê de diyar gelekê teyn dê destnivêjê girin gozekê di xwe yanî ke'ba wan di bin de naşon avê lê nakin. Nexêr vê di hemî şil bit û Yê rastê dê dest pê kî, piştî hingê yê çepê û sunete sê cara. Ev e bi şêwekê kurt ka dê çawa dest nivêjê girî. Û herwesa demê tu ji dest nivêjî xilas bî vê duayê bi xwe bêje, Eşhedû en la îlahe îllallah wahdehu la şerîke leh ve eşhedû enne Muhammeden abduhu ve resûluh. Allahümme ec'alnî mine't-tewwabîne ve ec'alnî minel-mutetehhirîn. Carek dî, Eşhedû en la îlahe îllallah wahdehu la şerîke leh ve eşhedû enne Muhammeden abduhu ve resûluhu. Allahümme ec'alnî mine't-tewwabîne ve ec'alnî minel-mutetehhirîn. Û ev e bi şêwekî kurt ku dê çawa destnivêjê girî. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.